Bo yekem car e di mêjûya bajarê Mûsilê de xwaringehek dihête vekirin û robot xizmeta xelkî diketin. Her çende ev xwaringehên wesa li gelek welatên biyanî hene. Lê li Mûsilê tiştekê gelek balkêş û seyr e. Ji ber ku kesekê hizir di evî projeyê de nekiribû. Li evê xwaringehê çendîn xwarinên biyanî û xwarinên Iraqî dihêne dirustkirin. Demê gihandina xwarinê robot ji bo xelkî digehînît. Lewma hestekê xweş û cêwaz ji xwaringehên dî li cem xelkî dirust bîtin. Ji ber vê çendê berdewam ev ciheyê bi qerebalix e û xelkekê êkcar zor qest kenê. Walla tecrube cidden ferîde. Bi Xwedê karekî gelek baş e em dua ji Xwedê dikeyn ev kare yê serkeftî bit umêda me ew e tiştên baştir hebin ji ber ku bajêrê Mûsil pêdivî bi karên wesa heye. Hêmeta kesên baş û berqerarbûna îmnahiyê û derkeftina me ji bin destê DAIŞ'a têrorîst em daxwaz dikîn Mûsil baştir lê biêtin û pêşveçûnên diyar bi xwe ve bibîne wekû welatên pêşkeftî û wekû hindek bajêrên pêşkeftî. Em wekû xwendkarên Zanîngeha Mûsilê ew ên derçûy ji Kolîca Endazyariyê hindek ji me derçûyne û hindek derneçûyne. Me hizir kir li kertê taybet kar keyn. Ji ber ku niha damezrandin nîne û taybet derçûyên Kolîca Endazyariyê. Me hizir kir tiştekî balkêş bîne nav bajêrê Mûsil de wekû hîn dizanin xwaringeh û kafetîra gelek zor in di nav bajêrî de. Lewma pêdivî bû em karekî cawaz bikin ji ber vê çendê me ev robote hînaye nav xwaringehê de. Rêveberê evê xwaringehê wesa bo Dengê Emerîka got ku eve tecrûbeka taze ye li Mûsilê û xelkî gelek keyf pê hatiye, lewma em dê bi hemî şiyanên xwe xizmeta xelkî keyn. Em sê xizmetên nî pêşkêşî xelkê xwe dikin ya êkê robote di demê xwarinê digehînin û ev kare bo yekem car tête kirin. Karê duê mêzên elektronî ne. Me bernamek li ser ewan mêza danaye tu bi xwe xwarinêt hilbijêrî. Herwesa yariyên zarokan tê daye û ya girêdaye bi tora enternetê ve da ku her kesek bihêt demêt xweş biborînit. Xwaringeheka wesa li Mûsilê niha deng vedaye û her kesê şiyan hebît digel malbata xwe yan digel hevalên xwe qesta evî cihî diketin da ku ji nêzîk ve bibînît ka çawa robot xizmeta xelkî diketin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.